Niha jî dixwazim ji we re behsa peyayekî Kurdan yê hêja û mezin bikim. Ez ê behsa Cemîl Horo bikim. Êdî Cemîl Horo ne bêxwedî ye. Ew dengbêjê Çiyayê Kurmênc, xwediyê dengê çiyayî ku li ser zimanê wî bi dehan destanên Kurdî hatine gotin, di serî de jî destana Memê Alan kesek nikare ji bîr bike. Ew ji bîra kesekî naçe. Vê jî bînim bîra we, Cemîl Horo stran dabûn stranbêjê Tirkiyeyê naskirî Neşet Ertaşî. Ew bavê Kurdistanê bû. Yanî navê keça wî ya herî biçûk Kurdistan bû. 10 zarokên wî hebûn. Berî ku dest bi karê hunerî bike, ji ber xebata xwe ya siyasî û ji ber ku endamê partî bû, Cemîl Horo gelek caran ji aliyê mixabaratên Sûriyê ve hatibû girtin, îşkencekirin jî. Ew di sala 1934 an de ji dayik bûbû, sala 1989 jî jiyana xwe ji dest dabû. Berî bimre ji kurê xwe yê mezin re çi gotibû? Digotibû, Eger Kurdistan çêbû û min nedît, were li ber gora min rûne, bêje bavo vaye Kurdistan serbixwe bû. Ev gotina herî dawiyê ya Cemîl Horo rehmetî bû. Hevkarê min Rawîn Stêrk fîçerek çêkiriye, çû serdana malbata zarokên Cemîl Horo. Em binêrin ka di vê fîçerê de zarokên wî çi dibêjin. Ev malbata dengbêj û hunermendê navdar Cemîlê Horo ye. Kurê wî, keç û nêwiya wî ku zêdeyî şeş sal in ji ber şerê li Sûriyê hatine Stenbolê. Tevî ku ew malbateke hunermendan e û hemû endamên malbatê bi muzîkê re mijûl in jî li penaberiyê pêşî kar û xebat divê. Ew jî li vê atolyeya tekstîlê bêyî mafên fermî nêzîkî deh saetan kar dikin. Lê piştî ku karê wan xilas bû, dil û rûyê wan ber bi muzîkê ve hildavêje. Piştî derketina ji kar, ew tên vê malê ku stûdyoyek tê de hatiye amadekirin, stranên Efrînê tomar dikin da ku ew ji wendabûnê rizgar bibin. Stranê me yê gelerî nezanê 50% hatiye berzekirin. Em va stranê dixwe yê gelerî bi şekilekî akademî em biparêzin û ji nefşên nû re bimînin vê cîlî ecer derdikevin ji wan re bimîne bingehek. Ez nekinim lo lo nedirijim way way Rihana lo lo şewrikim way way. Da em stranekî keşkeşî milet dikin û stranê di me yanî mumkîn e du sal, sê sal, çar sal berxwe bidê. Rîsala xwe dişînim hemû hunermendê me yê Kurd ne tenê Efrînê çar parçeyê Kurdistanê. Xwedî derkefin li çand û hunerê xwe li dîrokê stranên folklorî, stranên melhemî hene, stranên destanî hene. Lê xwedî derkefin û dev ji stranên erebî û tirkî berdin. Malbata Horo û gelek hunermendên din ên Efrînî ku li Stenbolê dijîn projeyeke bi navê Stranên Kurdaxê dabûn destpêkirin. Heftane rojekê jî ji vê projeyê re vediqetînin û li vê malê stranên folklorîk tomar dikin, dinivîsîn, distrên û çanda xwe ya li Efrînê li vî bajarê xerîb ji wendabûnê xilas dikin. Hemû karên xwe jî bi hesreta welêt dihonin. Ez pê dihesim stranê folklor bi xwe di hundirî min de. Bavkî min hunermend Cemîl Horo doxê vê strana distira em vê re ew dibîn. Kêfxweş dibîn. Bi min re ma. Zûnî. No seî zehmet em derbas dikin. Bes doxê vê stran distrêm û ez yazı dikim û hifz dikim. Em pê dihesim û ev hesî min. Re'dbînê min gî çû. Ev re'dbînê nahesim. Û vê yekê jî ez di qiçikê xwe de jî diçînim. Bi rastî niha ew bibe oxê welêt oxek xweş e. Oxek xweş e. Niha çê bibe der bibe em gikê biftin. Ez ê biftin belkî ez ê biftin. Heta niha bi dehan stranên Efrînê ku li ber wendabûnê ne ji alî vê koma hunermendan ve hatiye tomarkirin. Rêyeke dirêj jî li pêşiya wan e, ji ber ku bi sedan stranên din hene ku êdî hatine jibîrkirin û li tu cihan jî nehatine tomarkirin. Ew hewl didin wan hemûyan qeyd bikin û li ser înternetê jî belav bikin. Stranê yê Efrînê yê folklor bi xwe stran gelekî zehf in, stran pir in. Yani em kanin bêjin behrek ji strana heye. Wê em ê amade dikin, niha em amade dikin hinek stran hene em ji nû de dest pê dikin. Em strana diseclînin, Em hazir dikin ji bo em belav bikin ji gelê xwe re. Ew koma hunermendan hemû karûbarên xwe bi derfetên teng û nebûna îmkanan dikin. Ji ber ku li vir ew neçar in hemû dema xwe bi xebatê derbas bikin, çavê wan li rêya Efrînê ye da ku rewş aram bibe û ew jî vegerin ser milkê xwe. Da ku karibin mîrateya ku Horo û çendîn hunermendên mezin li du xwe hiştine, geş bikin û bihêlin ji dahatûyê re. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol. Bi rastî Efrîn hêja ye mirov her tiştekî xweş ji bo wê bibêje. Koma yekemîn ya Rojavayê Kurdistanê Koma Efrînê bûye, koma folklorê bûye. Çûye li gelek welatên dinyayê folklor pêşkêş kirine berî bi dehsalan. Cemîl Horo hêjayek bû bi rastî. Tiştekî bînim bîra we. Weke gelek hunermendên din Cemîl Horo jî di feqîriyê de jiyana xwe ya herî dawiyê derbas kir. Meselen berî bimire diçê li Helebê qehwexaneyek xwe ya biçûk vedike li Şêx Meqsûd Cebel Seydê wê demê jê re digotin. Xelk dibêje eyb e Cemîl Horo tu diçî di qehwê de qehwê difiroşî qehwê ew dikî. Mecbûr dibe dev ji qehwexanê berde derî bigire biçe heta roja xwe ya dawiyê li Efrînê feqîr jiyana xwe ji dest bide. Baqî Xido jî wiha bû. Baqî Xido berî wefat bike kesek tune bû bi rastî xwedî lê derdikeve. Yanî feqîr çû. Hêvî dikim çi zanim Mihemed Şêxo jî, Mihemed Şêxo jî dibêjin xwarin tune bû Mihemed Şêxo bixwe. Xelkê bi xêra xwe alîkarî didan Mihemed Şêxo. Yanî heyfe heyfeke mezin e. Meselen yek ji wan hunermendên ku niha mane yên Rojavayê Kurdistanê Mehmûd Ezîz e. Li vê derê li Hewlêrê dimîne. Ew jî gelek caran pêwîstiya wî bi alîkariyê heye. Divê em Ne piştî bimirin, berî bimirin xwedî li hunermendên xwe derkevin, wana xizmeteke mezin kirine. Ji me jî tê xwestin ku em jî xizmeta tê xwestin ji wan re pêşkêş bikin. Spas ji bo Rawîn ku ev VT, ev news feature hazir kir. Spas ji bo malbata wî ku xwedî li kultur û û hunera bavê xwe derdikeve. Spas ji bo we jî ku heta vê saetê temaşe kir. Her şad bin.